Digel sedemên xerabebûna obsesîv kompulsîv hê baş nehatiye fêhmkirin, tê hizirîn ku di derketina nexweşiyê de bandora faktorên biyolojîk û hawirdorî heye. Ji bo ku mêjî bi awayekî asayî bikaribe xebata xwe bidomîne, divê di mêjî de şanikên ku ji wan re noron tê gotin bi hev re bikevin têkiliyê. Têkiliya norona jî bi ragihîna noronî çêdibe. Hêmanên ku ji wan re norotransmîtter tê gotin ji bo ragihîna noronî alîkarî didin. Rewşa obsesîv kompulsîfê de hatiye dîtin ku di beşên ziyandar ên mêjî de çalakiya noronî zaf zêde dibe. Dema ku nexweş semptomên xerabebûna obsesîv kompulsîfê dijîn, mêjî zêdetir çalak dibe. Di nexweşiya xerabebûna obsesîv kompulsîfê de sedemên bingehîn ên faktorên hawîrdorî di bin streseke mezin de mayîne. Guherînên cidî ên di jiyana nexweşan de diqewimin dibe ku semptoman xerabtir bikin. Wek mînak dibe ku nexweş piştî mirina kesekî, keseke dildar nikaribin mirina wan qebûl bikin û ev yek jî bike ku tim û tim wan hest û ramanan bijîn. Bi jiyîna van hest û ramanan jî anksiyete û stres derkeve holê.